Bi xweşbînê we bê, bi xweşbînê miletî Kurd hevdo 40 vir 40 dervo ji çoyê Seydê ji Helebê bi rê dikim heya derê ber kudo. Yek jê kekê me Ebdû, Ebdo Elo ew jî ew jî xizmet dike lê xizmetî Riyodo dike. Efrîn Şût. Ebdo Elo Ew jî xwedan mêza ye, hew jî ji dêrokê xwe hez dike, ji turistî xwe hez dike. Di sefhê Efrîn şût de ye, telîqê gindine, derê gindine. Ji kevin de rihê xwe di tûpê de ye, di fend de ye, hew jî bovkê gindi jî, xolit gindi jî ji ma re tê. Ebdo Elo ji ma re tê. Ez jê re bi rê dikim, ana şaxek ji min xwest. Çîçik ji Eyşê, çîçik ji Zênebê. Diçînim ji Pelkê Gindir re Ebdo Elo li çoyê Seydê 29 diha 2023 Ekrem bavê Nozê diyarî te dike kekê Ebdo bi xweşbînê te bê. Ca şala hîsal Êrfînê rind ê bilîzê qezenc ke hem li erdê hem li gûgê. Bi xweşbînê te bê. Erê kekê Ebdû erê. Erê kekê me Evdû Evdû Helo ji binana gundê Moro tê bi xweşbînî te û her însanekî wekî te bê. Sefhê Efrîn şût tu sax bê. Em ê niha werin ser miqamî Zênebê. Evo ana herekî di sê deqo kinik kinik. Xelkê xelkê Êrfîn şût xweşbînê we bê.